Ger wextê Xaziyê Mezin dibê ez mam di hikmeta Xwedê de Kurdê di dewleta dunê de aya bi çi wecê mane mehrûm? Bilcumle ji bo çi bûne mehkûm? Ger ji me heba padişahek ku em li dorê towbana layiq be ji bo kulah û tacek her mêrekî wan bi resmê Ristem, her mêrekî wan bi bezlê Hatem darê xwe ji hev re daynin em li dora serokekî tov bin her çar parçeyê welat em azad bikin. Ev cewherê ku di miletê Kurd de ye di Ereb û Tirk û Faris de nîne. Tehsîla min tev nav wan de derbas bû. Li Îran û Iraq û Şam û Misr û wextê Seydayê Cizîrî dibêje ne bi tenê Buhtan û Kurdistan li ber textê te bî, sed bi mislê şahê Xurasanî di emr û ferwarê te bî. Yan wextê dibê senema sur ji semed şewqê ji heq daye wicûdê, ger Ezazîlê bidîta ne dibir xeyrê sicûdê. Xerqî bûm ez di xema eşqê di wextê seherî bû em di edebiyatê de. Dibe ger li lu'ê Mensûr ji nezmê tu dixwazî wer şerê melê bixwîn te bi Hafiz û Se'dî çi hacet? Seydayê Cizîrî lokekî edebiyatê ye li ber singa Hafizê Şîrazî ye ku Îranî pê îftixar dikin. Li ber singa Se'dê Şîrazî ye, Hafizê Şîrazî ye edebiyata me ya Farisa re dimeje. Ê Tirka tu tev tov bikî Sebah Lehîn merkezin dairesine ewraqî Tesbîq için gittim. Bak du rêze sadece gittim dibe dibe tirkî. Sabahleyin erebî ye, merkez erebî ye, daire erebî ye, ewraq erebî ye, tesbîq erebî ye, için jî farisî ye, gittim dibe. Îja ji me re wextek gotin kuş dîlî. Law bira werin bi me re ser edebiyatê ez ji wan re dibêjim ji ber min dirabin. Dirabî li paş xwe nanêrî wek şairê me yê milî. Heta niha 85,000 bi hemû lehceyê me kelîmeyê kurdî hene. Ê tirkî tev to bikî 5000 e. Îngilîzî 212,000 e. Demekî zimanê me bi edebiyata farisî re dimeşe ku Seydayê Cizîrî heqlî olarak dibêje, Ger lû lû ê Mensûr ji nezmê tu dixwazî wer şarê melê bixwîn te bi Hafiz û Se'dî çi hacet? Yanî ehteciya we bi Hafiz û Se'dî Şîrazî nîne. Seydayê we Heft zimana we pê helbest datîne lokê edebiyatê ji ber seydayê we direvin. Yekîtiya xwe em çê bikin welat azad bikin nexwe em ê hê hê gelekî wê di nav me de wek min şerê de got di nav me de hineke hene ruhê wan e carekî tijî bûye bi koletî û bende ne hîn jî xwe nas nekirine li pey ker û kûçik hêstir û deve ne deve Erdogan e. Ê kûçikî hûn zanin kî ye? Ker merî xidaf in. Lê di nav me de hinek hene ruhê wana bilind in û tacên serê me ne, wek Şêx Seîdê Pîran, wek Seydayê Bedîuzzeman, wek bi sedan kesê ku diçe li ser rêça wan, wek şehîd û şêr û xaziyan îro serhildan e. Em çi bikin bavê? Em dixwazin bi însanî ev îş bi hel be. Wek şarê me yê milî dibê ew qebûl nake. Em dibên bi şêwrê ew qebûl nake. Em dibên biratî, biratî jî qebûl nakî. Em dibên bi îslamî ne misilman in ewa jî ez dibêjim ew qebûl nake. Bavê ka em çi bikin? Êriş bikin, bigirin, em bi yekîtiya xwe hiştin bişkînin. Vî zalimê xedar em ji Kurdistan derînin. Ji bo mirovan em tev dost û yar. Bijî Kurdistan, bijî hûn, sed car bimrin.